Belê temaşevanê ja taban em ê çîne babetekê din her ser hilbijartinan lê em ê gel kandîdekê cuda bavîn. Ew jî kê birêz Samî Uşan e kandîdê hevpeymaniya Hemûrabî li Duhikê digel me ye. Kak Samî nîvro te baş be tu dizanî di çarçovê yasayê te'dîlkiriya hilbijartinan de madda 13 bi taybetî mijara kotan hebû pêkhatên Iraqê ku ew pêkhatên nikarin bi wê rêje hatiye destnîşankirin bêguman kursiyan li parlemanê Iraqê bi dest bînin. Di wî çarçovê jî de pênc kursî yên kota bû Mesîhiyan e. Tu jî êkî ji kandîdên vê pêkhateyê li Duhokê. Gelo prosesa hilbijartinan, bangeşeyên hilbijartinan, rewşê tu çawa dişopînî? Belê ev demê baş, demê temê bîneret baş bin. Navê min Samî Uşan Berwarî, jimara 124 em. Kandîdem ser hevpeymanî Hemûrabî. Wek te amaje pê dayî nuke pênc kursî li Iraqê terxan kiriye bo Mesîhî. Êk ji wan kursî li Duhokê bo pêkhata hatiye terxankirin. Nuke em hevrikî pênc kesî teyn hevrikî ser destveînan ew kursî Duhokê her êk ji layeke helbet em bêjin her êk ji wan projekê her êk ji wan hizrekê hey. Wek bangeşe em şên bêjin ev e bo may pitir ji heyvekê em ê nav xelkê tên û çin û seredana dikin û û berî hingê min kar kirî nav xelkê bo may 15 sal wek rêveberê nahiye bîm her rosa neh sal li dadgeha Duhokê min kar kirî beşekî zor ez xelkê niyansim hatin çûna me nav xelkê me nav pêk hata bi taybetî ku em zanin gil û gazin wan çi ne çi proje bo em bête danan bo perlemanê Iraqê ku şên em derbas kin her rosa me planê xwe yê teyn berî nûke wek em dê kar kin ser em şên bêjin ku êk ji wan Aya pêkhatit me evet Iraqê û yê herêmê çawa em şên maf û imtiyaz wan ji hikmeta merkezî em dabîn kin. Her wisa demê hatina DAIŞ li deşta Neynewa gelek xelkê me aware bîn, derbeder bîn, birayet me Êzîdî, Şebek, Kurd heta nûke ew erd twêran in. Em dê kar kin ser zivrandina xelkê me bi wan erda û wekî dî jî ew dever xir jêr hukmê madda 140 yê yê destûrî ta nûke ku hikmeta merkezî êk ji wan in ku qebî nakin ev madde cêbecê bet bû ladana maf imtiyazat xelkê me em dê kar kin ser cêbecêkirina wî madde da xelkê me bişên bi aramî zivrin ser erdê xwe û maf mafê xwe dê bi rewa şên bikar bînin. Bele. Belê, Kak Samî taban te ber pirsheretke îdarî hebû te bi xwe jî gotî bi taybetî jî Sinûrê Amedgê du sê cara li vêrê me behsê pirsgirêkê nê deverê kiriye. Û tu yê berwarî jî berwarî bala bi taybetî jî hindê gundên mesîhî hene, gundên mesîhî jî wekû gundên musulmanan bêguman rastî şerekê bûne, rastî malwêraniyekê bûne. Ew jî şerê sepandiyê wê deverê yê PKK Tirkiye ku xelkê deverê ne tê ne jê berdewam qurbaniyê dide taban li wî sinûrî tu zanî. Kewata dihîn çi bikin gelo ku fêlen tu zanî li Duhikê jî pêkhateya Mesîhiyan gelek heye. Dihîn çi bikin ku fêlen ev hemû pêkhatên Duhikê parastî bin. Ev şerê sepandî li ser xelkê Duhikê êdî ev şer nemîne. Dengê vî xelkê bi hemû pêkhatên xwe ve bigehîne Parlemanê Iraqê ku rewş bi vî awayî ye. Belê, sebaret ez wekî kurê deverekî çiyayî me, xelkê berwarî me, ser bi qeza Amêdî me, bi mayê 15 sal ez kar li wêrê dikim. Gelek arîşe me tên nexwasme em bêjin çi şên bi wan bikin, pirêka hikmeta merkezî êk ji wan ku proje li hizra min ew e ku em çawa sinûrê xwe parêzin. Yasayekî muhkim lazim me hebit ku em şên sinûrê gundê me ev sinûrî parêzin çiku xelkê me Nêrwa û rêkan û berwariya û mizîrî jûrî ne û hîtîtî ne û deştazey û nehêlî ne û doskî ne û sindî û hema em hindî bêjin sinûrê me berfir heye heta nûke sinûrê me tête tête têperandin ji layê dewletê dî şerekî dijwar wêrê hey heta nûke xelkê me em şên bêjin yê sicna da jên çiku neşên qasda gundê xwe warê xwe warê xwe bikin. Ev zembê xelkê me çi ye? Tu nûke heta nûke hikmeta merkezî neşê sinûrê dewletekê parêzet em dê kar kin ser dananê yasayekê muhkem bo paristina sinûrê Herêma Kurdistanê. Bi wî yasayê tu şê gelek karmend wek hêzet navxwe yêt parastina sinûrî em bişên bêjin heres hidûd ku elwêrê bêne damezrandin dan sinûrê me bêne parastin delîvet karî nebû genca ew êk ji planê me ye çiku xelkê me te demê sinûr parêz Xelkê me dişên qesta warê xwe kin, gundê xwe. Bo nimûne, ev e bo çendîn sal ez ê li deverê nîne heyvekî neçit, em şehîda den ser axa xwe ne bi wî xemet ku xelkê. xelkê me qesta warê xwe kin bo dabînkirina jiyanê xwe. Aya ev xelkê me hatine derbederkirin heta nûke qereb wan hatiye kirin ji hikûmeta merkezî nexê. Aya hikûmeta merkezî xwe kirê xwe dan xelkê me nexê. Demê me referandûm kirî ku me daxwaza dewlet kir. Hikûmeta merkezî êş wan dijatî herêmê kirî qebîl nekir ku em bine dewlet şerekî siyasî û aborî ser herêmê sapandin ji ber Ji ber hindê aye heke we qebî neke em bine dewlet werin kerem kin ev sinorê me da da bo me parêzin. Heke me parêz xelkê me dê dê parastî bit. Em êk ji ewlewiyeta me ew e. Mesîhî û bisilman li qeza Amêdî li şêwekî giştî em bêjin li Herêma Kurdistan pêk ve mil bi mil gel bisilman û mesîhî, kurd, aşûrî, siryanî, kildanî, ermen hemî hemî ew êş û azar pêk ve yê dîtîn em dê kar kin wek kote mesîhî. Ne bi tenê bo mafê pê bo mafê Mesîhî ew dibite mafekî taybet em dê kar kin ser bes wek giştî em dibine nînerê xelkî bi giştî li Herêma Kurdistan ku maf û imtiyaz xelkê me em dê ji hikûmeta merkezî dabîn kin Kak Samî eger em wek yasa belê. Belê eger em bazinê guftugoya xwe berfirehtir lê bikin bi taybetî jî ser Mesîhiyan. Tu zanî Mesîhî li pişt 2003 eslen li nava rast û jêriya Iraqê tuşê veguhastinê bûn û Kenîseyê tan tuşê hêriş hebûn. Henî rewşa gelekî perîşan bûye. Piştî 2014 rewşa wan gelekî xerab bû bi taybetî li deşta Neynawa hemû der bi der bûn. Gelekî şan çûne derve ew ên mayî jî hatine Herêma Kurdistanê li Herêma Kurdistanê jî tu zanî bi çawekî rengekî baş pêşwazî lê hate kirin. Kewate gelo çi bête kirin li Iraqê? Li Iraqê ku fêlen wesa têbigihînin wekû beriya çandekê Sekreterê Mekteba Siyasî Fadil Mîranî jî gotî li Iraqê eqliyetêkê mezhebî û tayfî vî welatî birêve dibekê. Dî qebûl naket piraniya siyasî li parlemanî li dijî berjewendiyên dî bû berjewendiyên xwe bikar tîne. Çi bête kirin ku fêlen eqliyetên hayê îdara Iraqê diket bêjin Iraq bi tenê mala we nîne, bi tenê mulkê we nîne. Mulkê hemû pêkhatan e. Bo nimûne Mesîhî êkê ji resentirîn pêkhatên vî welatî ne. Yanî çi bête kirin ser vê yekê? Eqliyetê wan biguharin. Be, Bele, bele. Helbet em bêjin ku li hikûmeta merkezî em ê kar kin ser danana parêzgehekî taybet bo Mesîhît Iraqê li deşta Neynewa her wisa em şên bêjin heker plana me master bit em dê daxwaza hukmê zatê ki bo xelkê me yê Mesîhî li deşta Neynewa bikin ku hemî li wêrê bêne bêne parastin dê Yasayekî taybet ku maf û îmtiyaz wan û teyînê wan û hîmayeta wan xirdê Mesîhî û şebek û kakîl bêrijin. Ev êk ji planê me ye ku çêkirina hikmê zatekî bo Mesîhî yan parêzgeheke taybet bo Mesîhî em dê kar kin ser ew ev destkefte taban helbet pirêka hikûmeta merkezî em şên dabîn kin çiku yasayekî taybet pê divêt bo bo înana parêzgehekî li wicûdê de di Iraqê em dê kar kin şerekî milmilan siyasî dê hebit helbet ser vî babetê çiku hikûmeta merkezî ew hikûmeta heta nûke neşiya pêkhatit xwe parêzet me dît demê DAIŞ hatî hemî xelkê me evet pêkhata Neman, ne li Basra man, ne li Bexda berf kêm bûnê ne gelek gelek hema çi nemay 20 sadê ji xelkê me nemayne. Li Mîsil Mesîhêkê tû nûke nabîn ji bilê deştenewê hindekî vegire. Wekî dî li Herêma Kurdistan em mala xwe dizanin welatê me ye em pêk ve êş û azaret me gel xelkê herêmê êk e Mesîhît me Êzîdî me em bêjin Êzîdî şebek ka kîl verê jin aramiyekî baş başî teyên verê em ê di wextê dibînin ev fikra herêmê em dê şên veguhêzin bo hikûmeta merkezî bêjin aye bo li hikûmeta li bin desthilata herêma Kurdistan xelkê me aram in pêkve jin ferq û cuda nîne pêkve jiyanekî muhkum heye ten boçî ev fikre li Iraqê em cêbecê nakin li verê gelek yasa pê divê da şê xelkê me parêzî da rêja çûna derve xelkê me Berf kêmbînê be çiko rastî ev e karesat e em ê dibînin ku nûke pêkhatit mesîhî li Iraqê gelek gelek yê kêm bî hindek parêzgeh hema nemayne jî. Belê. Taban ez her li serinca te radikêşim. Enkawa tu zanî Enkawa yekê ji kevnartirîn cihên mesîhiyan e. Îro Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî beriya du sê demijmêra seredana wê kir. Biryar da ku ev nahiye bibe qeza û pêtir bête berfirekirin, pêtir xizmetguzarî lê hebin. Û ew bi hevrajiyana li Herêma Kurdistanê heye beşdariya rasteqîneya pêkhatan di deselatê de li gorî yasa û rêsayên berkarber bêguman li Herêma Kurdistanê mafên wan bi hemû awayekî diparastîne. Kewata taçan giring e ev e gel û bête polênkirin ji bo deverên din yên Iraqê jî hikûmeta Iraqê di nava parlemana Iraqê de ku sîstemê niha sîstemekê parlemanî her çend e eqliyetê piraniya siyasî tê de tête bikarînan jî. Çi bête kirin ev hemû pêkhate bi hev re nexşerêyeke wan hebe. Bêguman zextê li aliyên beramber bikin ew ên ku xwe bi zorî ne dizanin fêlen vî welatî qebûl bikin ba bo pêkhatên din tê de hene. Tecrûba Herêma Kurdistanê li wir ba hebît. Bele. Yekem car ez pîrozbayê xelkê Eynkawa dikem ku ji nahiye bûye qeza, spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikem ku pingavekê gelek baş da bû. Ev e delîl e ku Mesîhî li Herêma Kurdistan ferq bi navbeyna me û miletî nîne, em hemî pêk ve kar dikin çiku gelek ji me em zanin kar dikin li dezgahê hikûmetê, li hizbê siyasî. Mil bi mil gel birayê me bisilman, ê kurd bit, êzîdî bit, mesîhî bit, aşûrî bit, kildanî bit, siryanî bit çi ferq nîne. Em bin sîberê Alay Kurdistan jin rastî em li vêrê xwe dibînin em jî hewelatî ne gel yê miletê dî çi ferq û cudahî navbeyna wî ne. Ji ber hindê min gote te berî ke min amaje pê da ku ev fikre em dê neqil kine li hikûmeta merkezî ayê bo li Herêma Kurdistan ev tişte bo Pêkhat me tête kirin ku em serferaz in pê. Ez dibînim demê rêz li êkê mesîhiyan êkê êzidî tête girtin li Herêma Kurdistan pitir ji êkê bizan keyfa me gelek tê çimku îhtîmamekî zêde bi me dan. Bo ev ev fikre li hikûmeta merkezî nabet heta kengî xelkê me têne kuştin wêrê. Roja dî jî min amaje dayê kenalekî dî yê asmanî demê min got Papa Fatîkan demê seredana Iraqê kir, seredana Herêma Kurdistanê kir rastî ne seredana deverek dî kir. Çiku dizanit verê aram e, li verê xelkê me yî aram in, bin sîberê hikmeta hikmeta me herêmê, bin sîberê Alay Kurdistan bo Herêma Kurdistan hilbijart. Çiku dizanit em hemî pêk ve yê jiyanekî aramî, aştiyane, bê arîşe em ê jin ji ber hindê palpişt bûbû me rastî demê hatiye vêrê hikmet derve, dewlet derve demê dibînin Papa seredana Herêma Kurdistanê dikit palpişt e bo Herêmê Kurdistan em bû we nakin ku ev fikre li Iraqê jî hebit xelkê me hemî têne parastin bê ferq û cudayî çimku îştî te amaje pê dayî xelkê me xelkê resenet Iraqê ne li xarê aye bo hatine derbedek bo hatine kuştin demê xelk çûne nivêj li kenîse kenîse çûne jûr ve irhabî kuştin paqandin serjê kirin çi îcraat heta nukine ber û va jî hêla roj bi roj xirabtir bit rewşa wan ji ber hindê mixabin nuke mesîhît li Iraqê ji derve sinûrê Herêma Kurdistan roj bi roj jî kêmbûnê be. Belê. Melika Samî tabin wata gotî waqeeke bi hîvya ku serinca te geş dibe. Gelê spas bo birêz Samî Ûşana kandîda hevpeymaniya Hamorabî niha li Duhokê digel me bû. Spas.